Me wê rojê ji we re çi got? Me got Rengîn firiya yanî li helîkoptereke eskerî ya Rûsî siwar bûbû. Me got Rengîn lê ne weke Ebas bin Fernaz firiyaye. Vê carê Rengîn nefiriyaye. Rengînê çi kiriye? Rengîn bûye Jackie Chan. Çawa yanî? Hîzama reş li xwe kiriye û hinek hereketên tekwando dike. Yanî baş neke jî lê dixwaze karatê bilîze. Serdana dibistana pilingên tekwando li Hesekê kir. Tîmên wê dibistanê yên zarokan, yên keçan û kuran hene. Gelek xelat li ser asta navdewletî standine û ew tîm bûye navendeke pir girîng ya werzişê li bajarê Hesekê. Rengîn dibêje dema ku ew zarok bûye, Ew jî lîstikvana tekwando bûye, lê ji ber adetên civakî yên kurdan neçar bûye dest ji wê lîstikê yan jî ji wê lîstika sporê tekwando berde. Wê cilên tekwando û hîzama reş li xwe kirine yanî êdî bira hayê we jê hebe êdî hesaba hesabên rengînê bikin. Wisa hûn hinekî wê nerm dibînin lê Bira taybetî Fehed berpirsê ofîsa me li li Qamîşlo agadar be edî rengîn dikare wî bikuz jî bike. Henekan dikim bêguman, sohbet dikim. Binêrin vê carê rengînê çi vîtî hazir kiriye. Yo. Ho. Di holeke piçûk de û bi karînên sade. Tîma Keçinroj ya Taekwando rahênana xwe dike. Rehma Ferman yek ji endamên tîmê ye. Sê. Nê. Da. Ji temenê şeş salî ve weke piçûktirîn zarok li cîhanê kembera reş standiye. Temenê min 11 sal in, ez şeş salî bûm. Min kembera reş wergirt. Ez di temenê çar salî de tevlî taekwondo bûm. Ji ber ku ez ji werzişê hez dikim û berevaniyê li xwe dikim. Tîma Roj beşek ji dibistana Plingin Taekwondo ya navdewletî ye. Heta niha vê dibistanê 32 xelatên navdewletî standine ku ya yekê sala 2013 li Tirkiyê bû û ya dawî Dilyar Hisên Online di qehremaniya Misrê ya Pomsatan de stand. Eva dawî gilkî wek dibê belav bû gilkî. Lê berî wê jî me gelek xelat stendine. Di 2019 de me em beşdar bû li Beyrût Open, me duyemîn tê de anî. Ez û hevalê xwe jî di bi navê Medrese Taekwondo û di nefsa salê jî em beşdar bûn li Butula Nixbe, Ke's Nixbe li Aşîra li Urdunê li Emmanê. Wê çaxê jî em me yekemîn anî ferîqê Seyîdat jinê me yanî keçên me Seyîdat ewel anîn. Di dawiya sala 2019 li Beyrûtê sê keçên tîmê sê xelatên navdewletî ku tê de hatine rezbendîkirin li ser astê cîhanê wergirtin. Sala 2019 saleke pir giring bû ji tîma Roj re. Ji ber ku di qehremaniya Ordon yekem derketin li ser asta 26 welatan. Rahênanê tîmê hilgirê bawernama master a taekwondo ye, ji Korya Başûr wergirtiye. Ji xwe li ser rêbazê Yekîtiya Navnetewî ya Taekwondo ya cihê wê li Korya Başûr e. Em wek ruxset me girtiye ji ji Yekîtiya Navnetewî, WT, û em beşdar dibin bi rengekî fermî li ser asta cîhanê giştî. Ji bilî hinek beşdarbûn bi navê tîmê welatan em weya nikarin beşdar bin lê bi fermî em bi navê xwe beşdar dibin li her derê. Navûnîşan herî nedûrî hel û mercên ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibin. Roj Fatimê yek ji endamên dibistana Plingên Taekwondo bû. Di teqîna şahiya malbata Fatimê de şehîd ket û wekû wefadariyekê tîma wî navê wî rakir. Yek, do, sê, çi. Rojekê ji roja ez jî leystikvana taekwondo bûm. Lê ji bo hişmendiya civakê ya wê demê min nikarîbû ez di vê werzişê de berdewam bikim. Niha hişmendiya civakê hatiye guhertin û êdî keçê Rojava li ser astin navdewletî nasnava bi dest dixin. Lê hîn jî hişmendî û piştgîriya aliyên peywendîdar wekû pêwîst nîne da ku hîn jî ev keç bi pêş bikevin. Rengîn Şero, Rûdaw, Hesekê.